13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu davet ediyorum. بربژێرê hevpeymaniya millet Kemal Kılıçdaroğlu roja sêşemê dest bi beşek ji mîtîngên xwe li Bakurê Kurdistanê kir. Destpêkê serdana agirî kir. Piştre jî berê xwe da parêzgeha Wanê. Adeta adayan 13. Cumhurbaşkanımız Di mîtînga Kemal Kılıçdaroğlu ya li Wanê de beşek ji dengderên Partiya Çepên Kesk YSP jî bi alayên xwe beşdar bûn ku HDP bi navê wê beşdarî hilbijartinan dibe û biryar daye bo serokkomariyê piştevaniya Kılıçdaroğlu bike. Van'da olmaktan son derece mutluyum. Nihêştina sîstema qeyûman ku HDP çend serdemin ji berdin alîne û peyama aştiyê ku Kurdên Bakurê Kurdistanê jî bi dehan salin li bendê ne ji girîngtirîn peyamên Kılıçdaroğlu bûn. Bütün sorunlarınızı biliyorum. Ez hemû pirsgirêkên we dizanim. Ez dizanim ka kê çi kiriye. Lêsoza min bo mirovên vî welatî heye. Ez dê aştî û biratiyê bînim vî welatî. Ez dizanim neheqiyên mezin têne kirin û demokrasî hatiye binpêkirin. Ez dizanim kesên bi hilbijartinê hatine ji erkê xwe hatine dûrxistin. Ez dê van hemûyan çareser bikim. Ez dê dawiyê li sîstema qeyûman bînim. Vakit tamam. İşte doğru zaman. Serokkomarê Tirkiye û berbijêrê hevpeymaniya Cumhur bû êpostê Recep Tayyip Erdogan jî li bajarê Antalyayê bû. Di rojeva Erdogan de jî piştevaniya HDP û berpirsên wê ya bo Kemal Kılıçdaroğlu hebû. Şimdi ne diyorlar? Selo'yu çıkaracağız. Niha çi dibêjin? Dibêjin em dê selo derxin. Piştra jî dê selo bînin şûna û celan. Ji vir ev derdikeve, xoyaya ku encamên hevdîtina li parlamentoyê kirine ev bû. Me çend caran got eşkere bike lê eşkere nekir. Belê Baybay Kemal heva lê te qendîla û tu li gel wan li ser vê rêyê. Arkadaşın Kandil. Ve onlarla beraber bu yoldasın. بلو ام باشكره باخذن نها كلجدار اغلو ببورين يعني جيم بيجن شبن ترك چه سوزدانه ام بيجن HDP چه سوزدانه کردان باش Hevserokê rêxistina Amedê ya HDP Zeyad Ceylan di bülteneke Rûdawê de red kir ku HDP li hember piştevaniyê til hevkirinek li gel Kılıçdaroğlu pêkanî be. Tu peymaniyek, tu levkirnekî me bi Kiliçdaroglu ra bi CHP nîne. Em dibêjin em ê faşîzmê bi sînor bikin, em ê tekoşîna aştiyekî bi rûmet û tekoşîna azadiyê bilintir bikin. Ew ê vî tekoşîna me piştê çardê gulanê li hember CHP jî berdewam bike ku em karibin berê wan bidin aştiyekî bi rûmet. Bin öğretmen ataması yapacağız. Bo hilbijartinên serokkomarî û parlamenteriyê yên çardehî Gulanê dema li pêşiya aliyên siyasî her ku diçe kêm dibe. Piştevaniya HDP'ya bo Kemal Kılıçdaroğlu ku di hilbijartinên borî de derdora ji sedî 12 dengên wê hebûn, rojeva serekeya hilbijartinan e. Berbijêrê hevpeymaniya Cumhur Recep Tayyip Erdogan vê piştevaniyê wek hevalbendiya PKK binav dike û li meydanan li dijî hevpeymaniya millet weke kartek guvaşê bikartîne. Ferdî Sak, Rûdaw. Kandil'den ne diyor? Diyor ki